Aujourd'hui, la situation du Kurdistan, n'est-ce pas? Di parçeya pêncan de ji hevdîtina Dr. Nureddin Zaza bi kanala Swêsrî RTS Swiss TV interview re. Ronakbîrê Kurd behsa rewşa Kurdistanê û coğrafiya wê dike û dibêje. Dabeşkirina Kurdistanê di nav çar welatan de piştiye ji cîhanê cudakirî be. Zaza hevpeyvîna xwe wisa dest pê dike. Kurd miletekî di nav çar welatan de hatiye parçekirin. Her welatek ji wan dixwaze parçeyekê ji Kurdistanê dibin destê xwe de bihêle. Her çar welatên Kurdistan dagîr kirine. Ji bo çavdêriya tevgera rizgarî xwaza Kurdistanê di nav hev de li kur be alîkarin, ma ne wisa ye. Tevî wêyekê hincaran Kurd hewl didin. Sûdê jê rewşê bikin û destê xwe ji wan re dirêj dikin. Tanha Kurdan nikarîbû sûdê ji nekûkiyên navbera her çar welatan de bikin. Hincaran nekûkî navbera wan welatan de rû didin, wek şerên ha navbera Îran û Iraqê de. Kurd hewl didin sûdê jê dijminatî û şerê Iraqê û Îranê beramberî hev bikin. Lê ew derfet li pêş wan tune ye ji ber ku li hawîrdorê wan dijmin ma ne wisa ye. Kurd ji cîhanê cudakirî ne ji ber hebûna Kurdistanê di nava her çar welatan de dorpêçkir ye. Li Tirkiya wek nimûne Kurd nikarin bêjin ku ew Kurd in. Li Tirkiya gotina Kurd tune ye ji ber ku Tirk ji Kurdan re dibêjin Turkên çiya angon Turkên Rojhilatê. Ji aliyekî din ve îro bi fermî Başûrê Kurdistanê yan jî Kurdistana Tirkiyê bi navê Rojhilatê Tirkiye tê binavkirin. Ew jî dibin destê rejimeke şofînîst de ye. Ji ber ku Kurd li wir rastî siyaseta tirkkirina bi zorê tên qedexekirin û bêjin ew Kurd in yan bi zimanê Kurdî biaxivin yan jî pirtûk û kovarên Kurdî belav bikin. Ev hevdîtin sala 1982 bi Dr. Nureddin Zaza re hatiye kirin. Zaza li gorî wê demê li ser rewşa Kurdistanê diaxife.